Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Gelê Müslümana Rabbê İzzetê minnet li me kiriye. Em ketine eşrê ewaxirê meha Ramadanê. Xweda Teala muyesser bike ji me re qiyama va şevê ha û Xweda Teala me mecbûrî taet û îbadetê xwe bike. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di eşrê ewaxirê Remadanê de fazla îhtîmam dida xwendina Quranê, limêj û dua û zikir. Hadîsa diya me Ayşe razîbûna Xweda lê bê di Buxarî Muslimê de derbas dibe wiha dibêje, Enne-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ dexelel eşrel ewaxir Ahyel leyle ve ayqaza ehleh ve şeddel mi'zer. Vê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gava dikete dihê paşî ji meha Remadanê şev hemî bi îbadet derbas dikir. Kufletê mala xwe, zarokê xwe hemî şiyar dikirin û yek jê jî dawa xwe li xwe dida hev. Yanî ji livîna xwe dûr dibû, terka xewê dikir, îbadetekî fazle ji Xwedayê xwe re dikir. Hedîsa ku Ehmed û Muslim rîwayet kire, Kâne yectehidû fil eşril ewaxirî Ma la yectehidû fî gayrîha, Weke ku îctîhad dikir, xwe têşand di eşrê ewaxirê Remedanê de, di ti şeva de û ti roja de wisa xwe netêşand. Sebeb hemî ev bû, Ji bo xatirê ka şeva Leyletulqedrê ber dest naexê. Sabit bûye Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem carna ewilê Remadanê de ew ewilê dihê Remadanê carna îtîkaf ketiye îtîkafê ji bo ku meha ji bo ku şeva Leyletulqedrê bi dest bêxê. Carna 10 rojê navî îtîkaf girtiye, ancak vê paşê qenaetekî fazle jê re çêbû ku şeva Leyletulqedrê, şeva Leyletulqedrê di dihê paşê Remadanê de ye rabû, êdî tevê îhtîmama xwe da dihê paşê Remadanê. Heta ku wefat jî kir, razîbûna Xweda lê bê, dihê Remadanê paşî îlla îhya dikir. Derheqê şeva Leyletulqedrê de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ha dibêje, Men qame leyletel qedri îmanen ve îhtîsaben Ğufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Kî şeva Leyletulqedrê qiyam bike, bi îbadet derbas bike, îmana wî bi Xwedê hebe û xêra xwe jî ji Xwedê bixwaze, husn û zanna wî derheqê Xwedê de xweş be, Rebbê Îzzetê gunehê wî bi hûrtî hemî efû dike. Heta diya me Ayşe razîbûna Xweda lê bê, dibê ya Resûlallah, ku bû nesîb min şeva Leyletulqedrê dît, ez çi duayê bikim ji xwe re? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jê re dibê, Allahümme inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Ya Rabbî, tu zêde. Xelqê efû dikê. Tu hij efûyê dikê, ya Rabbî tu me efû bikê. Di şevê va dehê paşî ji meha Ramadanê de Pêxember li mêja xwe zehf dûv dirêj dikir. Heta di şeva 23 Ramadanê de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hatiye camiyê heşt rekat pêşiya sehabiya kirine ama Silûsa şevê hemî bi terawîh derbas kirine, bi limêj derbas kirine. Gotiye, Vegerine mala xwe, şevê xwe yê dî qismê şeva mayî win mala xwe bi îbadet derbas bikin. Şeva 25 a jî Pêxember sallallahu aleyh ve sellem hatiye camiyê li pêşiya sehabiya dîsa qiyamul leyl kiriye, terawîh kirine. Heşt rekat kirine pêxember li pêşiya we. Vê neqlê heta nîvê şevê nimêja xwe dirêj kiriye, qîraetê xwe dirêj kiriye. Şeva 27ê meha Ramadanê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dîsa hatiye. Vê neqlê şev hemî bi îbadet derbas kiriye, bi qîraet derbas kiriye. Qederek wisa li mêj xilas bûye. Vegerane çûne mala xwe qederê ku sehûra xwe bixwin û bûye sibe. Yanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ev şevê paşî zehf bi îbadet derbas dikirin, qîraet dûvdirêj dikir, rukû'ê xwe dûvdirêj dikirin, secdê xwe dirêj dikirin û şev hemî bi îbadet derbas dikirin. Heta Di şevnekî di şev di şevna ji va şevê Ramadanê de di eşrê ewaxir de Suretê Beqera û Suretê Nîsa û Alî Îmran di yek rekaetê de pêxember xwendiye. Suretê Beqera, Suretê Nîsa û Suretê Alî Îmran di yek rekaetê de pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xwendiye. Yanî gaye pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Di eşrê ewaxir de fazla limêjê xwe, qîraetê xwe dûvdirêj dikirin. Rîca me ji Mislimana em qîraetekî weke qîraetê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nexwênin jî, em qîraetekî weke yê sehabiya nexwênin jî, em Fatiha xwe Em wê ecela ku îdî Xwedê xêrê ji me re nanivîsênê, Xwedê Tealayê li mêja me li nav çavê me bidê, em wî suretê bi wê lez û bezê em li mêja terawîha nekin. Ez çûme camîkî ji va camiyê Batmanê mezin min got ez ê îşev li vê camiyê terawîhê xwe bikim. Mela qîraetê fazla xweş bû. Ancak Fatîha hemî bi yek nefesê dixwend. Ê xwendina pêxemberî Fatîhayê em meyzênin her ayetekî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sekînet paş çavê de û dûvre ayeta dî xwendiye. Heft ayetê Fatîhayê bi heft nefesa xwendine. Qiyamul Leyl Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û Quran zehf ser sekîniye. Abdullahê kurê Selam alimekî Yehûdiya bûye. Dibê ewilê ku pêxember hate Medîna Munewwer her kes çû ba pêxember. Ez jî çûm. Min meyzand ew rûyî mubarek gava min dît, min ji rûyê wî, ji cemala wî, Ji heybeta wî min fêm kir ku min got, Ev rû ne rûyê kezaba ye. Xwediyê vî rûyî, xwediyê vê cemalê, xwediyê vê heybetê ne mumkin e derewa bike. Ew wile dibe ku min ji kelamê pêxember seh kir ev bû, Eyuhennas, efşus-selam we at'imu't-ta'am we silul-erham We sallu billeyli wennasu niyam tedhulul cennete biselam. Gelî însana selamê zehf belav bikin, zehf selamê li hevdû bikin, hevdû ziyaret bikin. Zehf xwarinê bidine xwarin, heyş feqîr û fuqara hebin. Hej birçiya hebin. Hej xwediya hebin. Seriya bidine xwediyê xwe. Însan di xew de hûn rabin şevlimêja bikin ji xwe re. Wextê ku hûn va xesletê ha bikin bi selamet hûn ê herine cenneta Rebbê Rebbê xwe. Dîsa Selmanê Farisî razîbûna Xweda lê bê. Dibê Pêxember sallallahu aleyh ve sellem gotiye, Aleykum bi qiyamil leyl fe innehu de'bus salihîne qeblekum. Dibê wesiyeta min li we gelî Mislimana rabine şevlimêja şevê xwe bi îbadet derbas bikin. Şevlimêj exlaqê va salihê beriya we jî bûn. Yanî salihê tevê pêxembera, salihê tevê ummetê pêxembera hemiya şevlimêj dikir ji xwe re. Yek jê gotiye şevlimêj we muqerrîbetun lekum îlâ rabbîkum we nêzîkî Rabbê we dikê we mukeffîretun lisseyîatî gunehê we hemiya efû dikê we minhatun anil îsmî we ji guneha dûr dikê we mutarrîdetun liddâî anil cesed yek jê jî ji cesedî êşa dûr dikê. Dîse Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Sehlê kurê Sa'd bêjê dibê, Cebraîl aleyhîsselam hate ba Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Feqale ya Muhammedu iş ma şi'te fe inneke meyyit. Tu çiqas bixwazî dinyayê bimênê bimêne ancak paşî tê bimrê. Ve amel ma şi'te fe inneke mujziyun bih. Tu çi amelî dikê bike tê bi wî amelê xwe cezayê bê cezakirin. Wehbib men şi'te fe inneke mufariquh. Di dinyayê de hiş kî dikê bike tê jê mufareqe bikê. We'lem enne şerefel mu'minî qiyamul leyl we izzuhu istignahu anin nas. Bizan be ya Muhammed şerafa mu'minî di şevlimêja de ye. Izzeta mu'minî ku xwe hewceyê însanan nekî, destê xwe nevekî û onûra xwe muhafeze bikî. Dîsa Ebi Derda ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîs rîwayet kiriye, gotiye Selasetun yuhibbuhumullahu ve yedhaku ileyhim ve yestebşiru bihim. Sê sinif însan hene Xwedê hij wa dike, Rebbê Izzetê bi wa re beşaşe bi wa re dikenê. Ayriyeten mizgîniya wa didê hinek melaîketê xwe. Ev e, Ellezî zenkeşefet fiyetun qatela weraaha bi nefsihî lillah. Di herbê de ne, cephê de ne, hevalî hemî dişkin an ji xewna di qarşî kafir de naşkê. Bi tek nefsa xwe, tek başina mucadela xwe dê. Fe imma en yuqtele we imma en yensurehullah. Yan yê bê kuştin yan jî Xwedê yê nesretê bidiyê de. Ve yekfîhî feyekûl, Rabbê Izzetê dibêje, Unzurû îlâ ebdî hâzâ keyfe sabera lî bi nefsî. Li ebdê min meyzênin gelê melaîketê min. Çawa ji bo yî Min sebrê sebrê dikişênê bi nefsa xwe. Û yek jê jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê, Wellezî lehu imraetun hasene we firashun leyyin hasenun feyekûmu minel-leyli feyekûl. Dîsa yek heye pîreka wî spehî heye, doşeka wî yetaxê wî nerm e, germ e, xweş e. Lakin bi şev dirabê Rabbê Izzetê dîsa ji melaîketa re dibêje, Yedheru şehwetehu ve yezkurunî welew şa'a reqede. Ev ebdê min dev şehweta xwe diberdê, zikrê min dikê, eger xwestibane ji xwe re razabane, ama zikrê min dikê, şevlimêja dikê ji xwe re. Wellezî îzâ kâne fî seferin ve kâne me'hu rekbun feseherû thumme hecemû hece'û Feqame fi seherî fî darrain ve serra. Yek jî însaneke di seferê de ye, hevalê wî hene, kerwan heye pê re, şev hereket dikin diçin, cara paşî şepirze dibin ama dikevin ji bêxewî ama ew di wextê seherê de dirabê Zarezara xwe bi Rebbê xwe re dike. Rebbê Izzetê dîsa ji melaîketa re dibê, Li vî ebdê min meyzênin. Çawa hevalî hemî razan ew rabûye zarezara xwe bal min vedike. Yek jî însanê mumin ji ber xatirê ku fazla dixwaze ku ehlê xwe jî xilas bike, ehlê wî jî bibine dostê Xwedê, îlla ehlê xwe jî dirake şevmêja. Pêxember hat bêje sallallahu aleyhi ve sellem, Rehimallahu imra'en qama minel-leyli fesalla ve ayqaza imra'etehu fen ebet nadaha fi wechiha el-ma'. Rehimallahu imra'eten qamet minel-leyli fesallet ve ayqazat zewceha fen eba nadahat fi wechiha el-ma'. Gotiye rehma Xweda ji wî zilamî bê, Şev dirabê li mêş dike, anca pîreka xwe jî şiyar dike. Pîrekayî xewlê giran bûye narabê, hêdîka avekî serpêşî ser rûyê dike. Wê dirakê û tev de şevlimêja dikin. Dîsa pêxember gotiye rehma Xwedê li wê pîrekê bê ku bi şev dirabê şevlimêja dike, ancax mêrê xwe jî şiyar dike. Eger mêrê wê xewayî giran e lê Westiyaye nerabê jî peşkav diweşênê ser çavê wî û mêrê xwe jî dirakê şevlimêja. Îdî gereçekten gereka em tev li ser va şevlimêja bisekinin û va şevê paşî jî ji meha Ramadanê em bisekinin belkî înşeallah em Leyletulqedrê berdest bikin. Leyletulqedr bi ayetê sabût bûye. Xeyru min elfî şehr. Şeveke lakin şeveke Quran tê de nazil bûye, şeveke mistesna ye, îbadetê tê de ji îbadetê hezar mehê ku Leyletulqedr dua de tine li ba Xwedê ew qas bi qîmet e. Ji bo wî qasî em ê ji bo wî ku em şeva Leyletulqedrê berdest bikin, em ê va şevê paşî hemî bi îbadet derbas bikin. Xweda Teala Allahümme a'inna ala zikrike ve şukrike ve husni ibadetik. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin.